Serî de dibêjin serê malbatê şehîda sax be. Û Erdoganê faşist ji ber heger tişta nekirî jê nehatiye. Û tişta neke jî jê nayê. Yanî her tiştê ku bikarê bike û jê werê wê bike. Ji ber hovîtiya wî hêdî dinya dibînê. Yanî tarîxê dinyayê de hege însanetî û mirovahî li dinyayê hebe, tarîxê dinyayê de xelkê hicûma birîndara kiriye, ew birîndarê ku li hember DAIŞ şer kirîn, destê xwe wenda kirîn, çavê xwe wenda kirîn, lingê xwe wenda kirîn, parçek du parçe ji goştê laşê xwe hinda kirîn ji li hember DAIŞ şer kirîn û bi destê DAIŞ ew parçe goştê laşê we hatî hindakirin îro Erdogan tavêjê wa birîndar e. Wextê tavêjê wa birîndar e lê bila Erdogan bizane ew çiqa bavêjê birîndar e û çiqa bavêjê milet û çiqa bavêjê hemî cih û war û meskenê me em ê hîn bêhtir xurttir bibin û em ê li hember dagirkeriya wî tekoşîn bikin. Wê hên bêhtir birîndarê me jî li ber xwe bidin. Ji ber demê avête Şingalê yanî ewî xwest mezerek dî ya ku 74 ferman ser Êzîdiye de anîne bike fermana 75ê. Lê miletê Şingalê li ber xwe de wê li ber xwe bide. Ema Şingalê derbasî başûrê Rojava bî taybetî bakurê Sûriyê. Demê derbasê bakurê Sûriye dibe ew dibêje ez ê wa belav bikim. Lê heger ew ne di parça me belav bike û hûvîtiya xwe ji dinyayê re bide xuyakirin û ji mirovahiyê re jî bide xuyakirin. Em ê hew her çar parça xwe belav bike. Em têra her çar parça hene ku em li hember xiyanet û bêbextî û dagirkeriya wî bisekinin, hember teng û topê wî bisekinin. Lê heger ew mêr û ew qehreman e, dikarê pising werê. Ji ber ne qesfa teyara an bê insan jî teyara rêkê ser kesê sivîl û zarok û jin û taybet jî jinê hedef digirê. Çima jinê hedef digirê? Ji ber ku tirseka wî jinê heye. Ji ber hêdî jin biye rêxistin, hêdî jin biye fikir, hêdî jin biye bawerî, hêdî jin biye îrade, hêdî jin biye şoreş. Ji ber welê taybet jî jinê hedef digirê. Ne zaroka, ne jina, ne pîra, ne kala nahêlê. Lê hên bêhtir berxwedana me bêhtir xurttir dike. Lê banga me ji dewletên netewî re dema dibêjin ku îro em dewletên navnetewî ne, lê em dibînin ku ew hemî piştgirtiyê bi didinê. Li hember wê piştgirtiya we çima çavê xwe jê dinoqînin û dibêjin em hatine Sûriye, An em hatine Şingalê, an em derbasî kesên ku zulma zorî li ser we tê kirin, em derbasî cihê we dibin û em bo parastina we bikin. Lê ema bin parastina Rûs û Amerîka de em mezerê henê dibin. Ma qey li kû dê mane? Ji bo çi hatine vê parastinê? An hatine ku insana tine bikin û tenê neft û betrolê bêxin destê xwe de. Ji bo parastina wê hatine. Heger ku neft û betrol parastina wê hebe divê insan parastina wê bikin. Demê insana tine dikin. Demê jina û zaroka û mêra û ixtiyara û kala tine dikin. Demê xwezayê tine dikin. Wê hingê ew ê bimîne ji çi re? Wê çawa bersivê bidin? Çawa hilfê NATO hemî biye yek îro li hemberî Kurda û kesê ku destekê didê Kurda taybet jî li hemberî Sûrî. Ne tenê Kurd Sûrî de ne. Hemî ol û dîn û mezheb Sûrî de hene. Banga min ji hemî ol û dîn û mezheba re. Gereke xwedî li Sûriye xwe derkevin. Sûrî ya Sûriya ye. Şingal ya Şingaliya ye. Efrîn ya Efrîniya ye. Wê kesik nekarî lingê xwe yê gemar û destê xwe û pencê qirij bavêjê tê de. Lê ema wê dahiyê wê jî hebin. Ne ku em eşqî xwînê ne em xwînê bidin. Lê ji bo axekî azad û welatekî azad û miletekî azad tê de bijî, em merdê xwînê ne. Em merdê her tiştî ne ku em bidin ji bo fîsebîl em welatê xwe rizgar bikin û em ê serî li hember dagirkeriyê nadanin. Şîara me xuya ye berxwedan jiyan e. Li hember dagirkeriya hemî hirç û hova. Em dibêjin em bîne berxê devê gura. Lê gereke hêdî em ji xwe re zanibin yekîtiya xwe ava bikin. Bes e heta îro em berxê devê gura ne. Bes e ciwanê me gurê dijmina bixwe. Bila hêdî yekîtî hatiye werê avakirin. Ji ber çi ku dem derbas bûye û bûriye. Hêdî şerm e ji me Kurda re ku yekîtiya me nînin. Bi navê yekîtiyê de em têne qesifkirin. Bi navê yekîtiyê de Şingal hate qesifkirin. Hicûm dan Şingalê di bin navê yekîtiyê de. Gereke hêdî em hemî ji xwe re ji xwe bipirsin. Em çiqa deyndarê van e, em ê çawa heqê va bidin? Em çiqa deyndarê wa birîndaran e ku qesif tê ser birîndara. Ji ber ew dizanin bê dest in, bê ling in. Em çiqa deyndarê wan e ku qesfê xwe yê gemar tavêjin şehîdlika. Heta hestiyê şehîdê me jê ditirsin. Lê em ê hember wê hovîtiya we em ê li ber xwe bidin û em serî li hember wan nadanin. Em dawî jê dibêjin serê hemî malbatê me yê şehîda sax bê. Fikr û felsefa Rêber Apo heye û em dikarin hezarî salan ser bimeşin û xwe bi rêxistin bikin. Ji ber çi ku hêdî ne gel ne gelê berê ger gelê rêxistinkirî ye û wê li ber xwe bidê şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin bijî, bijî, bijî Serok Apo. Ji xwe em niha îro di hizûra pênc şehîdê de pênc şehîdê xwe de bûn. Em bêjin merasîmekî bi girseyî li bajarê Hesekê hate kirin. Di serî de em sersaxiyê ji bo hemû malbatê me yê şehîd e, ji bo dê û bavê şehîd e, hevjînê şehîd e, xwişk û birayê şehîd e û li mîmarên azadiyê, li xwediyê vê keda herî mezin Rêber Apo em dibêjin serê te sax bê. Tu yê ku îro di navbeyna çar dîwara de yî, berxwedaniyê dikê, helbet kî wê berxwedanî dewam bikê. Niha jî em wek bêjin di şehîdê me me ji wê dê derbasî şehîdlika Şehîd Xebat li bajarê Dêrikê em hatin vê derê. Em va şehîdê xwe oxir dikin. Her wiha em bêjin şehîdê ku îro di nozdehê vê heyva berxwedanê de vê meha tebaxê de meha ku fîşeka yekem tê de hatî teqandin îro jî piştî ku me em bêjin bi merasîmekî girseyî hate kirin belkî me di cenazê xwe anî li vê dê me oxir bikin Şehîd Rênas, Şehîd Egîd. Em bêjin heger berxwedanîkekî bi girseyî li bajarê Hesekê di şehîdlika Şehîd Dijwar dihate kirin, her wiha belkî belkî hê ew merasîm bi dawî nebûbûn. Ev dijminê hayê ku dît hewqasî êrîş dike, hewqasî pîlanê xwe, hewqasî bi sîlahê xwe yê giran, bi tîqeniya xwe ya herî xurt êrîş dike, nikare îrada bişikêne. Ji ber em me dît berî vê bi sê saeta bi hezaran milet di wê şehîdlikê de kom bûbû. Bi hemû rengê xwe, bi hemû alê xwe, bi hemû pêkhateyê xwe, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe. Lewra jî xwest careke dî îrada vî gelî bişkênê. Êrîşê xwe yê hovana çû di bajarê Qamişlo de mala birîndara hevalê me yê şehîdê zindî ku em dibêjin di vê berxwedaniya ha de parçek ji laşê xwe dana. Xwestin wanakê jî hedef bigirin, wa bêmoral bikin, wa bêîrade bikin. Yanî çavê wa jî tişt nebû ew însanê ku di wir de her yekî parçek ji laşê xwe dane, xwestin careke dî êrîşê xwe li ser wa xurt bikin, îrada wa bişkênin, lê bila baş zanibê ew çiqasî êrîşê xwe xurt bike, ew bi qesfê xwe werê, bi teyarê xwe werê, bi tang û topê xwe werê, wê nikarê îradê bişkênê. Ji ber dî dibînin ew însanê me yê ku parçek ji laşê xwe jî dayî bi destekî ne, bi lingekî ne, bi çavekî ne jî, Careke dî berxwedaniya xwe dewam dikin, careke dî jî hazir in ku bikevin cebhê şer de û careke dî nehêlin ku ev destkeftî bikevin destê dijmin û Erdogan û hevalbendê wî û mîtê wî yê ku îro di vê xakê de dişixulin bi dolara çavê wan miç bûa. Em wa şermezar dikin, em bê werine ser rêya rastiyê. Tu kî bê bila tu bibê ew perê Erdogan û çeteyê wî na tiştekî ji te re nakin. Encex welatparêziya te û tu welatê xwe Biparêzî tu berxwedanê bikî ancax tu tê de karibê rehet rûnê. Dolarê Erdogan wê her xilas bin, dolarê DAIŞ wê her xilas bin. Ti cara tê nikaribê hedef û armancê Erdogan û va va komê çete pêk bênê. Em dibêjin ew êrîşê ku îro hatîn kirin wê bêhtir moral bidê me, em ê bêhtir gava bavêjin. Çawa îro dîsa bi hezara li vê dê niha di vê şehîdlikê de kes hazir bû, hewqasî êrîş jî kirin kes di malê xwe de nema. Bajar bajar pêşwaziya cenazeyê şehîda kirin, derketin ser rêya, got qesfê te hebin, tang û topê te hebin, tu nikarê rê ji ber me bigirê. Em careke dî sozê xwe bi şehîda re nû dikin, em bê em li pişta we ne, em bê her tim sozê xwe em war nû dikin, em bê şehîd namirin. Bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana Qesedê, YPG, YPJ, bijî berxwedana şervanê me. Carekê dibêjin serê hemû malbata sax bê, serê Rêber Apo sax bê, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo.